Ji dîroka kurdî ve rola yekîtiyê xweşik hatiye diyarkirin. Dema ku kurd bûne yek çawa bi ser ketina û dema ku ew yekîtî bi ser neketiye ew jî çawa bi ser neketina û dawiya wa hatiye. Em dest pê bikin mînak ji dema Cûdiya ve miletê me yê Cûdî çawa dema xwe kirine yek û bi êlê kurdî hemû re û bi bavkên kurda re hemû ya yekîtî çêkir û cenga Omanman de şerê Omanman de çawa bi serkeftinekî pêk hatin, dagirkerê Kurdistanê yê Ekadî çawa şikandin. Ew Omanman de bû nîşana hevgirtina netewa Kurd di dîrokê de. Em karibin ya destpêka wêna ya herî xurt û balkêş e. Di dema Mîtaniya Horiya de 1500 î beriya zayînê de em jî zanin bê Mîtanî bê çawa bûne hêz. Çima bûne hêz? Ji ber ewa jî yekîtiya xwe xurt kir û hêzeke xwe ya leşkerî ava kirin û bê hêza leşkerî û bê yekîtiya xwe Kurdistan her çar aliyê Kurdistanê rizgar kirin. Ji Rojava heta ji Rojhilat û dewleteke herî mezin ava kirin. Û heta ji xwe rola wê yekîtiya Kurd a çi jî encam pêk anîn li ber gelek cara Kurd bûna eger û sedem di rizgarkirina mileta û netewa de û xaka cîrana de. Ewa mîtanê wê yekîtiya xwe heta bi xaka Sûrî rizgar kir, heta Filistîn rizgar kirin û heta hêzê Fireûniyan şikandin. Fireûnî neçar man ku bi wan re bikevin têkiliyê dostaniyê de. Lê mixabin dema ku di 1250 de dîsa li ser desthilatdariyê padîşahên Kurd çawa bi hevdû ketin û çawa qelf zeî bûn û çawa kesên dagirker ê biyanî destê xwe kirin nav wê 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 dewletê de û ew dewlet herivandin di dema padîşahê Mîtanî Matî Waza de û çawa Hîtî ji xwe Hîtî jî arîna Hîtî jî ji bavkê Kurdan e lê dibûne dewletek Hîtî ji xeynî dewleta Mîtanî Horî destê xwe kirine wê dewletê de û çawa Matî Waza gihane xwe û heta keça xwe jî danê kirine zavayê xwe jî lê kir ku ser desthilatdariyê malbata ya desthilatdar ya dewleta Mêteyê çawa bi hevdû ket bûne dîsê beş û di cenga de şerê hevdû kirin û dîsa Kurda geraweka herî mezin da û xwîn rijiha ser destê van Akokî di neqeba wa de û destê dijmina de. Ew dewleta Mîtanî mixabin hingî herivî ji ber ku ew yekîtiya wan Ew jî hervî bû. Dewleta Mîdî ji xwe em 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 wê jî bêne ser zimên çawa dema ku diya ku yekîtîkek çêkir di nav heft êlê Kurdî de û di dîrokê de navdar a, di nav lîkolînvana de, di pirtûka de jêdera navdar a wê yekîtiya Mîdî ser destê diya ku bê çi dewlet ava kir û çû bi hêz û Rojhilatê Kurdistanê rizgar kir û piştî Rojhilatê Kurdistanê Dagirkerên Aşûrî jî ji xaka Kurdistanê dûr kirin û dewletek herî mezin û bû dewletek diplomasî xurt di cîhanê de jî. Cîhanê de jî û heta dewletê weke weke Babiliya jî dostanî dane wa û weke Sîtiya û dewletê cîrana se çima bû bûne hêz bû yekîtiya xwe. Lê ew jî mixabin em wêrin çima ew jî herivî ew jî sedema wê ne yekîtî wextê yekîtiya wan a herivî di dema hestiyax de Di nêzîkî 528ê beriya zayînê de mixabin nakokî kete neqeba padîşahê me yê Kurd Hestiyax de û di neqeba Herpakos de. Ew serok leşkerê dewleta Mîdî bû. Li ser desthilatdarê kete nakokiye de û ew yekîtiya civaka Kurdî kuşt û destê xwe da Exmîniya, destê xwe da Korş. Û ew dewleta Mîdî çawa herivî li ser destê wê nakokiya ku neqeba wa de çêbû mixabin. Yanî yekîtî hatiye diyarkirin ku çawa miletê Kurd xurt bidibê û çawa pê qels û zeîf bê û îro jî ew yek dobare dibê. Em hinekî dî jî em paş de werin gelek cara yekîtî çêbûwa Kurdê me pê bi ser ketine lê carna jî heta carna yekîtî çêbû jî hişmendek netewî, hişmendiyek netewî, kesayeta netewî carna cem wa qelsa. Mixabin ew yekîtî bê zanîbûn ava bûwa ketî xizmeta dijmina de. Mînak Îdrîsê Bedlîsî 1514 de ewî jî yekîtîka Kurdî çêkir di nav mîrekê Kurd de. 23 mîrekê Kurd kirine yek lê mixabin mîrekên Kurd Ne berjewendiyê netewa Kurd xwestin, ne berjewendiyê netewe kesayetî bûn. Xwe kirine bin destê Siltan Selîm Yavuzê Osmanî de. Ew jî bû sedema dûrbûna Kurda. Û Kurd pê dûrî kesayeta xwe ketin, dûrî doza xwe ketin, bûne destek di destê Selîm Yavuz de û û artêşa xwe ya Kurdî ya herî mezin kirine xizmeta wî neda û pêş dervî heta Kurdistanê xizmeta wî nakirin. Bedirxan Başa Bedirxanî em wiha jî bînin ser zimên bê dema ku Mîr Bedirxan yekîtî di nav êlê Kurdî de û doza Kurdî de çêdikir çiqa ew jî xurt bû dewleta dewleta Bedirxaniyan dibêjinê de lê dema ku nakokî çêbû niqaba wî û Yezdanşêr de û Yezdanşêr dîsa xwe gihanda destê xwe kir destê dijminê xwe de xwe kir destê Osmaniya de 1940 1847 de wî jî ew dewleta herî hêja mixabin heriva û hêza leşkerî ya dewletê kire du qet û û qete kire nav hêza Osmaniya de û ew dewlet jî pêşkeh mixabin. Osmaniyan xelatek dayî xelatayê na navê Kurdistan bû lê mixabin xap xap bû jê re dek bû jê re piştî salekê dua li wî jî quliptin û dewleta wî şikandin. Yanî mînak gelek dîrokê de hene xwe em behs kirin çilo yekîtiya Kurda hêz bû nam hoya û ça wextê ku em jev diçin qels bû name ya. Îro jî ew yekîtî dîsa rola wê heye. Ji ber bi rastî miletê Kurd Miletekî çalak e, miletekî jîr e, zana ye. Dema ku dibe yek, ew jîrbûna wî, ew zanbûna, ew hêza wî niha dibe yek û herî xurt dibe, herî xurt dibe. Em bêne ser vê demê Başûrê Kurdistanê dema ku mixabin nakokî di nava de hebû. Beriya 1992 qeba wa de çêbû, 1996 qeba wa de çêbû. Mixabin tevgera me ya Kurdî bi hevdû nekir. Dagirkeran yê weke rejîma Iraqê destê xwe kire nava de bê ew ew şoreşên wana yê ku bi hezara qurbanî çêbibûn ji şehîdên me yê Kurd Encamên wa şoreşa hemû mixabin şikestî de hatine xuyakirin. Ji sedema çi bû? Sedema ku ne yek bû û Xwedê got ne yek dîsa dijmina karîbû destê xwe bike nava de. Lê me dît çawa dema ku Partiya Yekîtî Niştimanî Kurdistanî û Partiya Demokratî Kurdistanî di dema Nemir Seydayê Mam Celal Talebanî de û Serok Mesûd Berzanî de çawa bûne yek. Me dît milet jî bûye ku li her çar parçeyê Kurdistanê pê kêfxweş bûn û piştgirî ji miletê Kurdista û me dî bûna hebûn. Hebûna wan nûka ava bû em dibê statoto, stato. Nûka statoyek netewî Kurdistanî ava bû. Di wê statoyê de berleman ava bû. Hikûmet ava bû, rapirsîna ser serxwebûna Kurdistanê hate pêşkêşkirin. Yanî her medî ji wê yekîtiya ku heta rast e car niha kêm heyî niqaba we de hene lê wê yekîtiyê heta radeyek herî bilind hêzeke netewî Kurdî li Başûrê Kurdistanê çêkir. Niha jî cara mixabin em alozîna em dibînin li Başûrê Kurdistanê dagirkerên Tirk, Ji xwe ew dijminê gelê Kurd in li ku derê bê û ne wata vê gotina min dijminê gelê Kurd ji Tirka pê venînin. Hena dagirkerên Kurdistanê hemû dijî doza Kurdî ne. Lê îro dagirkerên Tirk metirsîke herî mezin ser Başûrê Kurdistanê pêk tênin û heta ji watê nakokiya û bela û nexweşiyê dikine nav tevgera me ya kurdî de dixwazin wê hebûna îro ya kurdî wê destkeftina netewî îro qels kin û biherivênin. Ji ber me dît wextê ku Rêzdar Mesûd Berzanî rapirsîna serxwebûna Kurdistanê ragihand bê çiqa rejîma Tirk ya AKP ya Erdogan bê çi hewldan kirin û çi tevgereke herî qirêj dijî Kurda kir û xwe gihane dijminê Kurda hemû li Îranê, li Bexdayê, li ku derê bana dijî wê rapirsînê hemû bi kar anîn û me dît çawa qurbaniya wê rapirsîna ku Kurdistaneke pîroz hatba ragihandin çiqa me dî me gerew danî Kerkûk çû, beşek mezin Şingalê çû, hemû ser destê kê bû ser destê va dijminê mezin yê weke rejîma Tirk bû. Îro ew rejîma Tirk dîsa berdewama bi xwertî û hê bêhtir dijî tevgera azadiya xwe azadîxwaziya Kurdistanê û û dixwazê pêşmerge û gilêr û girêla û pêşmergê Mam Celal û yê Başûr Kurdistanê hemû wa berdê hevdû wa bixê nakokiyekê de wa bixê şerekî de ji bo encamên serkeftî hemû werne pûçkirin. Îro mixabin miletê Kurd bala wî li ser Zînêwertê, herêma Zînêwertê ya Şehrezûrê. Bala me li wir e, bala miletê ku li wir e, em di tirsînekê de ne. Hêviya me ye ku ne armancê dijmina pêk newin. Îro dixwaze li wê derê pêşmerga berdê hevdû û girêla û pêşmerga berdê hevdû. Ew jî armancê dagirkeriyê pêk tînin û rewşa Kurda dixwazin ber pê herê, dixwazin xirab bê. Lê em ya herî bêjin Kurdê me bila ji vê re şiyar bin, tevgera me bila ji vê re şiyar bin, siyasetmedarê me, rewşenbîrên me û em ji bîr nekin jî ku îro Rêber Ocalan, Ronakbîr Ocalan jî hej vê xalê heye. Di telefona bi birayê xwe Mihemed re Tiştek da xuya kirin rastî li gor hest û baweriyê gelê Kurd tev de bû da xuya kirin. Namekek namekek rêkir ser Yekîtiya Kurdî. Di wê nameyê de da xuya kirin xaka Kurdistanê ne milkê kesekî ye, ne milkê eşîrekê ye, ne yê partîkekê ye. Milkê gelê Kurd e. Milkê Talabaniya ye, milkê Berzaniya ye, milkê hemû miletê Başûrê Kurdistanê ye. Bangeyek ba kir, bangeyek biratî û got, Çênabê, em bêjin ev ji min re, ev ji te re, tu li vir, ez li vir, wilo çênabê. Kêmayî hene, kêmasî hene, nakokî hene, bi biratî lev rûnin, eyn vê bangê bakrewana lev rûnin. Hûn xwediyê tekoşînekê ne, hûn xwediyê kedekê ne, bi rûniştinê, bi gotûbêjê wê nakokiyê çareser bikin. Ji ber dema ku hûn pev bikevin diriya pêşmerga û û qendîlê re, dijminê we bi ser dikevê, gelê Kurd bi ser nakevê. Yê ku sûdê ji vê nakokiya we digirê dijmin e. Lewra ew jî tê va nakokiya nava de tûj dike û xwer dike û gotina wî rast e. Ji ber ku niha rejîma Tirk amade ye firoka heta dih jî firok rêkirin herêm berdûman dikir. Heta diho jî û û û destê wê jê nabê û leşkerê xwe dişînê herêmê ji bo nakokiya û şer neqeba tevgera Kurd de çêbike. Ronakbîr Ocalan Yanî hêviyeke herî geş di nava xwe de dike. Dibê hûn xwediyê kedekê ne, divê hûn lev werin, nakokî çênabin, dijmin sûdê ji vê nakokiya we digire. Her berjewendiya miletê Kurd e ya doza Kurd e, em tev de ji vê doza hare ne, divê em vê doza hinê bi ser bêxin. Nameya Ronakbîr Ocalan ser asta her çarparçeyê Kurdistanê digirê. Dibêje riya yekîtiyê xuya ya. Riya yekîtiyê ji rojhilatê her çarparçeyê Kurdistanê ya re ya û ji rojhilatê wê na, başûrê wê, bakurê heta rojavayê wê na divê yekîtiya Kurdistanî ser bikevê. Çi partiyê di Kurdistanê de ne, ew partî xwe nêzîkî hevdû bikin, ji ber dibêje dema ku hûn nebine yek hûn nabine hêz. Dema hûn nebine hêz jî hûn serkeftina pêk nayînin. Hûn nebine hêz jî hûn hûn aloziya çareser nakin. Ev nama rast e, di yekîtiyê de mo xurt dibe, di nakokiyê de mo qels û zeîf dibe û heta nameya Rêber Ocalan heta aliyê Rojavayê Kurdistanê jî digire xwe. Ew jî dimîne weka dibistanekê, wek ferhengekê ku em hojê çavkaniyekê, em hojê ramana û hesta bigirê. Dibê Rojavayê Kurdistanê jî Partiyê Rojavayê Kurdistanê, saziyê Rojavayê Kurdistanê ber Rojava ji xwe nekin bîna dikanekê. Wala partî bêjin bila dikanek be heskî biçûçik jî bê. Yanî ev gotina wilo sade bi kar aniye lê watayê mezin e. Bila partîn bê bila dikanek bê lê bila biçûçik bê ji min tenê re bê. Ne bila dikaneka mezin bê û ji milet tev re bê û her tevger û her milet xwe tê de bibînin. Û dibêjê Îro li Rojavayê Kurdistanê hêzbûn giring e, xurtbûn giring e. Ez dibihîzim, ez dibînim ku ez karim bêjim ev gotina Ronakbîr Ocalan e. Ez karim bêjim rewşa Rojavayê Kurdistanê baş e û ne baş e. Baş e û ne baş e. Ji ber çimanê xuya ye, ji ber ku tevgera kurdî û saziyên kurdî û partiyê kurdî hemû çik ne yek in. Geşbîniyek li Rojavayê Kurdistanê çêdibe, hestê me û yê me gel û celda kurdî geş dibin, hêviyê me çêdibin bi yekîtîka kurdî li Rojava. Ji kengî ve bi taybet ji dema ku Generalê me Mazlûm Kobanê yê ku serkirdeyê leşkerî yê Hêza Sûriya Demokrat e, destpêşxêriyek ragihandiye û ew destpêşxêrî dikeve xizmeta berjewendiya netewa Kurd e. General Mazlûm bi partiya Redûnê, bi saziya Redûnê bandora vê projeya xwe li hêzên navdewletî dora xwe dike, li Amerîka dike, li Rûsya dike, bi were civihê ev destpêşxêrî îro qonaxeke xweşik meşiya. Yanî em karin bên diyar jî bikin bê çawa General bi bi partiyên bê Rojava re, Partiya Rêveberiya Xweser ve bi hemû re dicivê û çawa bi rewşenbîra re dicivê û çawa bi bi şandên sivîl ê ê ê herêma Kobanê re dicivê û niha vê dawî ji xwe ketiye qonaxeke bi hêvî de rastî bi partiya Pêşverû re rûnişt, bi bi hevgirtina niştimaniya Kurdî li Sûriyê re rûnişt, bi dîsa careka dî bi Partiya Rêveberiya Xweser re rûniştin. Niha bêje pêra kî ji bo alîkar nûnerê Amerîka William Robak ew jî pêre bû alîkar. Îro ev ev vê hefteyê de ev çend cara bi partiyên me yê ENKSê re jî civiyaya. Bi Yekîtî re, bi PDK'ê re, bi şanda ENKSê bi xwe re, bi hemû rûniştiya ser xalina hemze kirine û diyar jî kirine û lev jî kirine. Em karin bêjin nêzîka şeş heft xalaya ser Sûriyek Demokrat Federal, ser Yekîtiya Herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, ser bicihkirina mafê Kurda destûreka Sûrî de wek netew û Yekîtiya Şanda Kurdî di gotûbêjên Cinêv de ser vegerandina koçberan li gundê wan li malê wan ew bi piştgiriya vêja hevbendiya navdewletî û nûnerê wêna William Robak ser va xara levkirina. Ana kesê heta niha endamê îtîlafê ye. Endamê îtîlafê ye û ez jî zanim welatê Kurd tev zane ku îtîlaf dijminê Mafê Kurda ye. Ez dibêjim heta ku partîna me ya Kurd di vê îtîlafê de hene, yekîtiya me ya Kurdî xweşik bi ser nakeve. Ji ber em dixwazin yekîtîkeke hevgirtî bê, yekîtîke leşkerî bê. Em dixwazin pêşmergeyê roj jî werin bikevin nav YPG û HSD'ê de. Em dixwazin partiyê Kurd hemû kevin nav Rêberiya Xweser de. Em dixwazin bi rastî saziyên me ji hemû partiya û hemû saziya û hemû rêxistina bê. Em vê yekê dixwazin. Em nedixwazin wela bi nav tenê bê, bi nav tenê bê. Wela lingê partiyekê li vir e, lingê têkê li dera hene ye. Lingek nav rêveberiya xweza ling nav hemahengiyê tîlavê de ye. Heta ku em Kurd çi roşenbîr bê, çi siyasetmendar bê em nav îtîlafê de ne. Heta îtîlaf xwediyê vê hişmendiya heye, vê zihniyeta dijî doza Kurdî ye, mixabin ji me re dimêne xem û goman ku yekîtiya Kurdî bi ser nakeve.